Daxistina kempan ku ev demeke mijareke germ e êdî awareyên li Herêma Kurdistanê dimînin di xet metirsiyê de. Awareyên Şingal û Deşta Neynewayê û navçeyên din yên Iraqê ku ji sala 2014 ve were li kempên Herêma Kurdistanê dijîn, li gorî biryara hikûmeta Iraqê divê heta sîhê vê heyvê kemp bên daxistin aware vegerneve ser cih û warên xwe. Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dibêje, pêtiviya vegera awareyan bi awayekê ji hejî û dilxwaziya wan a be, hemî pêtivî û silametiya wan a parastî be. Lê aware jî dibêjin, ji ber nebûna xizmetguzarî û êmnahiyê li navçeyên wan a, gelek zehmet e ew bijên vegerneve ser malên xwe. Li gorî Wezareta Navxwe Herêma Kurdistanê jî 32 kemp li Herêma Kurdistanê hene ku zêdetirî 150,000 awareyan tê de akincî ne. Piraniya wan jî xelkê Şingal û Deşta Neynewayê ne. Vê biryara hikûmetê ku ev demeke bi taybetî jî rij de lê hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje hîç awayekî dê ew awareyan û kempan danaxin, awareyan venagerînin île bi dilxwaziya wan nabe, rewş aram be. Vê mijarê zêdetir gel birêz Heysem Butros Şemûn kesayetiyê Kristyan ji Dihokê em behskîn. Birêz Heysem gelek spas ku hûn gel me danin. Celal destpêkê amareke dirist ez we wergirim ka zanyarî we hebin jimareya Kristyanan taybetî jî û xelkê deşta Neynewê eger we zanyarî hebin nû ket nava kempa de jimareya wana çend e hebîne ku vegerneve deşta Neynewayê rewşê ara nebe dîsa biryara vegera ji bo jiyana kempan dabin. Belê, eyda we pîroz bit. Her sal xweşî û keyfî li Kurdistanê û taybet li Dihokê. Rastî wek xelkê me Krîstiyan e ev li Deşta Mîsil ev e çendîn car e hikûmeta Iraqê hewl dan bizivirin. Zehmet zivirîna wan gelek zehmet e. Êk heta noke Heşda Şe'bî teedayî an elenî an veşartî ser xelkê me li Deşta Mîsil ketin. Bare pitir ev e çend sal e ev e xelkê Tilkêfê ye, xelkê Bartila ye, xelkê heta noke li Dihok û Hewlêrê ye. Yanî piştî rizgarkirina Mîsil ji Daiş e Daişekî çû bes Daişekî dî bi xêr reng û bi xêr şikil hate Deşta Mîsil. Yanî bo nemûne Hema ev her du lîwa, lîwa ya Reyan Kildanî û lîwayê dijî ya Henîn Qedo resmî û elenî dija xelkê me tê kirin. Xelkê Tilkêfê ev e çendîn sal e heta nûke bila kerem kin. Ev e li mala we li Dihokê û gelek biraderên me li vêrê yê ev e çend sal e li Dihokê û em pêk vedirînin û em pêk vedirabin. Bila kerem kin çine mîs Tilkêfê. Newêrin ji ber teedayî Ji ber em nahî wa heta nûke me tirsiye. Nûke jî bigot e Daişekî çû bes Daişekî dî hat bi xêr reng bi xêr şikil. Bo melumat keko berê îhtîmala sê çar heyva hindeka cemaetê di reyan kil danî guhêd hindeka jê vekirîn. Çunku dijî wa çol kirin. Ji ber hindî xelkê me Zehmet gerit xelkê me yê li Dihokê û Dihokê û Enka û Hewlêrê yê bi rehetayî bi xwe yê yê nivit û yê di xwe dûve xwe çite şûlo xwe. E zalama yê çine deştê şûlo xwe diken ka sehkene milk û emlak û dixwin û cara ka dizivirin. Vê domayîkê resmî newêrin bêjin xelkê me çunku hêşta karê we li deşta Mîsil û milk û emlakê di wan wêr teyn. Vê domayîkê Hecî Şe'bî Wek pare, wek zarîbe ji milkê xelkî diwergirin. Ji ber hindî hewl da cemaetê reyanî da emlakê mesîhî wek mersûmê cumhurî patriyekê meykil dana ji destî bînê derê da ewa şên bo xwe firoşin û bo ew pare bikene berî xwe bes sopas sopas bo hikûmeta Kurdistanê. Hind bi zov kir gel serokatiya herêmê û serokatiya wezîran hewl da patriyekê me bizivite cî xwe mersûm careke dî bizivirit ev tişte ji bin kontrola Heşdî Şe'bî û Reyan bîne derê. Baş. Te behsê mijareke ya metirsîdar kir ew jî guhbirîna xelkî bûye ji aliyê wan grûpê te êmaje pê kirî bi taybetî jî lê wa dî reyan kildanê. Çend ew kese bînî ev tund û tîjî li beramberî wan hatiye kirin kengî bûye sera çi bûye yanî bizabit ji ber çi welê kirin? Ez heyva par heyva neh li Urdunê bûm. Em çûne seredanekê. Min li wêrê êkî xelkê deşta Mîsil dît. Got min sehkirê goyî ji min ve wextê hikûmeta Iraqê wextê hingê harit bîn goyî dihatiye birînê hingê. Gote min ne em û Hecî Şe'bî em lê ketin. Hindek hatin got ez zanim cemaet direyanîn got min jê vekin got çunku ez gel xetê wan nebîm gel ev karê wan nebîm got ez mecbûr bîm min mal û xwe firot bi nîv qîmet û ez hatime Urdunê rûniştim. Çend in ew kes in ku mal û milkên xwe firotin ji ber tundûtîjiyê yan jî ji ber rewşa ewlehiyê êdî ew neşên vegerine ve deşta Neynewê? Amarek li defa heye li dîf wê peywendiya we digel xelkê heye ku biryar dabin êdî nevegerin, metirsî li ser jiyana wan hebin. Keko bo malumat heta nûke 350 xêzan senterê Mîsil senterê Mîsil xir yê nûke Duhokê milk û emlak milkî xwe firotîn xanî xwe firotîn nûke senterê Duhokê xanî û şûlê xwe dikin ev e senterê Mîsil li deşta Mîsil newêrin firoşin çunku heker firoşin Nîva pare an nîva milk çite bo Hecî Şe'bî. Bêjeyên mayn ka di 40 wa ête kirin, ji ber hindî xelkê be çite wêrê be sehkete milkê xwe, sehkete xanê xwe zivirte dihokê û enka we. Ev amare ha îhtîmale zêde bit îhtîmale kêm bit bes li senterê Mîsil 350 xêzan resmî xwe dêr hikûmeta Kurdistanê jî li dêr li dihokê bo ava kirîn. Ji ber vî tiştî noke ew ebed Mîsil xilas naçine Mîsil. Yên malên senterê Dihokê. Hebîne we ketebxwe jê maje pê kirî. Yani bes eger we zanyarî hebin. Vegeriya bine deşta Neynewayê lê piştî ku dîtî rewşûsa dîsa jiyana li kempan efzaltir kir bi wê jiyana ku di bin destê Heşda Şe'bî û grûpên ji derveyî yasayê bi taybetî jî li wê navçeyê derbas bikin. Belê heta noke xwe êk xêzan neziviriye cihê xwe. Bo zanîn heta Tilisqofê kontrola pêşmerge ye. Xelkê me yê zivî Tilisqofê çunku bin kontrola pêşmerge ye xêzan ve şolî ve yê li wêrê şolî ve. Piştî Tilisqofê bin kontrola pêşmerge nînin. Yê bin kontrola Hecî Şe'bî ye. Xelk wek xêzan Ebed nezivrîne, belkî xêzanek du ji 200,000 nifûsa Mesîhî li deşta Mîsil, sê çar xêzane zivrîn, ew jî bi tirs bi şevê xêzan zivrite Dihokê an Enkawe. Yanî e çi newêrin spêdê heta êvarî, bes çunku tirs e li wêrê bi şevê, newêrin ziyareka dî zivrine vêrê ve. Ev e metirsiyeke ser xelkê me. Bo zanîn keko. Ev e xelkê me yanî deşta Mîsil vê domayekê hewl dan şikayetên resmî dikin. Sefaratê ecnebî, konsulatên ecnebî ev ev munazamatê ev li vêrê dikar dikin. Resmî noke şikayetên reyan kildanê Hacî Şe'bî dikin. Çunku te'dayî elenî noke tête kirin. Çi şol hebit, çi milk hebit, çi pare hebit, heta noke milkê wa neşên gerên. Heker bîra nusa hindek bîra wa hebit, wextê ji deşta Mîsil hate rizgarkirin Heşdî Şe'bî êk kelûpelê Heşdî Şe'bî ji deşta Mîsil nebirbîn. Piştî hingê wextê Heşdî Şe'bî hatine nav Mîsil, DAIŞ nebirbîn, Hecî Se'bî li hate nav deşta Mîsil, ew kelît pa, ew nav malêt wa, ew milkê wa xir bo xwe birbîn. Bo zanîn, min berê pê heft sal ev tiştê gotî û noke jî mustemir li ser Bes, bes karvedana aliyên nêvdewletî rêkxistinên evên ku alîkariya pêşkêşî awere û penaberan dikin ser wextê xwe ku nokê jimara wan a kêm bî her nînin jî. Karvedanên wan aliyan çi bîne piştî wan şikayetiyan jî daxwaziyên Krîstiyanan û xelkê deşta Neynewayê? Hatine deng. Belê. Belê. Rastî piştî ev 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 mesele çêbî û Hecî Şe'bî bêje bi elenî te'dayê li xelkê me dikirin. Xelk mecbûr bî şikayetê wî resmî dikirin evan munezemata, evan sefareta, evan konsuliyata li Hewlêrê li erdêkê dî. Li Urdunê şikayet lê dikin, li Tirkî ev xelkê me li wêrê ev ê ji derve welatê şikayet lê dikin. Vê dûmayîkê teqrîben ez şêm bêjime te nifûsa an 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 kontrola reyan û Hecî Şe'bî ew ê digel yê teqrîben kontrol kiriye hêdî dî zeîf bit. Êk ji wan zeîf bûna patrê yekeme kildan bi serfirazî. û bi qeweta hikûmeta Kurdistanê û nîv dewletê alemî zivrî cihê xwe ve teqrîben yanî ewa jî zeîf bin bes wext pê divêt û zextekê qewî ser divêt çunku eve med'ûma ji xêr erdê dî û de'ma wî jî qewî ye. Yanî made qewî ye û esker jî qewî ye ji ber dî. Evên ku mal û milkê xwe bi cih hiştîn û neşên vegerin. Nûke malê wana çi lê hatîne, bîne bingehên grûpên çekdarî, dest bi ser de hatîne girtin. Çi di nav de ye nûke ew ewên ku li wêrê ne ew grûpên çekdar? Hindek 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 alel esas awa ya îcar şiway kirîn bes îcarekê teedayî Neşên çilî biken yê gotiye bila hema hîn tê de bin û hindekî dî dimayn yanî dimayne xalî bes xelkê me çi te sehketê çi xanî natê kirin çi xanî nepeqîn xanî wî neheriftiye çi ku nizanin ke îhtîmala şevê li dokê bivit spêdî çi te wêrî ve xanî wî heriftî hatê xarê sebeb çi îhtîmala dibêje tê têk tê de bit tiştekî hebit ev e metirsiyekê ji ber hindê xelkê me Bes birocî tê sehketê û zivirte dokê ve an enkawe ve. Helwestê hikûmeta xwecî taybetî ji Mîsil û giştî ji deşta Neynewê yani ez behs bikim Neynewê. Helwestê hikûmeta xwecî çi ye? Çunkî hilbijartin hebîn hatine diyarkirin ev kesên ku biryarê bidin. Mîsil hikûmeta Mîsil neşête Heşdî Şe'bî. Hema Kurd Kurmancî. Kontrola Mîsil bin Mîsil xir kontrol kiriye bin Hecî Şe'biye û Reyan Kildanî seytara ser Mîsilî kirî ji binî heta serî bila nebêjit ez îdare Mîsilê me neşê tiştekî lê bikin. Dîtna we Eger çê bikin bila kerem kin Hecî Şe'bî sehb kin. Dîtna we û li dîf wan axiftinên dî kesatî jî digehînne we. Baştirîn çareser çi ji bo vê rewşa Xelkê deşta Neynewayê ku dîr ji navçeyên xwe jiyanê derbas kirin. Ji aliyê din jî ve hikûmetê biryar daye heta sîhê vê heyvê hemî vegerine ve navçeyên xwe ser mal û halên xwe. Baştirîn çare çi ye nûke? Çarekî besît e yanî çi muşkile ser nînin. Heker vên hikûmeta Iraqê û hikûmeta Mîsil xelkê me bi zivirte cihê xwe, bi zivirte milk û emlak xwe, helê wî basît tiştê helê wî. Bila pêşmerge çi te wêvetir heta serê Mîsil ka xelkê me bi sobahî û dozba bi erz û eyal naşta nav milkê xwe bila hingê dê biryar den. Bes bawerî hebit, xelkê me bawerî pêşmergeyê hey, ji ber hindê heker pêşmerge çû heta serê Mîsil, nemînte Tilisqufê, ev deşta Mîsil kontrol kiribît bin pêşmergey, hingê xelkê me dê bawerî hebit, dê çine nav milkê xwe emlakê xwe, e ez wek nemûne ez êk ji wan mecbûr im ez dê xêzan xwe bimêrim çimkû şûlê min li wêrê ye. Bes heta noke Hecî Şe'bî li wêrê min bawerî bi wan nîne ji ber hindê ez naçime wêrê. Gelek spas berêz Heythem Butrus Şem'ûn kesatiyê Kiristiyan payekê rasta xwe hîn ji dihûkê digel me de bûn. Spas bû.